Di demekê de ku Tirkiye weke dewleteke îqlîmî dixwaze ku Osmaniya nûjen vegerîne. Lewra jî banga yekitiyê kir ku ENKS jî tevlê bû. Bêguman tevlêbûna ENKSê di nava danûstendina de ji ber zextekê hat. Him ji aliyê milet de him jî weke di bingehên van partiyan ku tev daxwaz dikin ka ENKS çi dike. ENKS qebûl kir danûstendina bike. Lê çi dema ku diyalog an jî guftûgo digihê astekê de em dibînin weke ENKS berê xwe berê xwe din Başûrê Kurdistanê. Bêguman ne xem e. Dema berê xwe din Başûrê Kurdistanê jî beşekî Kurdistanî ye û têkiliyê wan heye. Ev ya ne cihê xemê ye. Lê ema dema berê xwe dan dewleta Tirkiye weke dan û stendinan Tirkiyê re dikin dibêje em çûne weke ew diyar dikin em çûne seredana Wîzareta Karê Derve ya Tirkiye ji bo em hevdû nas bikin. Bêguman kesek tuneyî di dinyayê de ku dewleta Tirkiye nas nake. Wek Kurd bi taybet eger em li Bakurê Kurdistanê binerin bi hezaran berxwedêrên Kurda îro di zindanan de ne. Dewleta Tirkiye êrîşên bê navber li ser çiyayên Qendîlê, herêmên Kurdistanê, li ser tevgera azadiyê nehatiye rawestandin. Gelo wê çi danasînê bi dewleteke faşist weke dewleta Erdogan ya ku Ixwan el Mislimîn e îro wê pê bikin? Ji ber wilo ene kese buhana weke buhane dibêje em çûne Wîzareta Karê Derve bînin lê a rastiyê ew e ku têkiliyên ene kese bi Tirkiyê re gihiştiye astekê weke têkiliyên girêdanê nema karin bêyî dewleta Tirkiyê ji tev bigerin. Ene kese dozda Kurdistana Sûriyê dike di hundirê Stenbolê de ye û Wezareta Derve wan pêşwazî dike. Di milê din de li Efrînê bi hezara jinê Kurda talan dibin, têne hingavtin, îqtîsabkirin, bajarê me wêran dibe. Gelo Tirkiye Kurda nas nake an jî ene kese wê di kure Tirkiye nas bike? Ji ber wilo vana buhana ne. Di baweriya min de ne ku wan seredana dewleta Tirkiye kiriye, di baweriya min de Tirkiye ew xwestine ka çi diyalog navbera we de û navbera Partiyên Yekitiya Niştimanî de bûne, hûn giyane çi biryaran? Ji ber di baweriya min de ene kese nikare ti biryaran bêrî dewleta Tirkiye bistîne. Lê Tirkiye dema van tişta dike dixwaze tevgera kurdî birra hev de. Wek îro em li Başûrê Kurdistanê dibînin ku çawa dixwazin Partî Demokratîk Kurdistan û pkk li hember hevdu dirxîne di bin buhayê erzan de. ENKS jî li buhaya digere ya naxwaze yekitî here serî eger dixwazin jî nikarin ji ber girêdana bi dewleta Tirkiyê ve. Tiştê ji wan têye xwestin bi rastî pêwist e partiyên siyasî dema tên avakirin rêbaz in yanî ne gayet in. Rêbaz ji bo pêkanîna armancên miletê xwe. Eger hûn li armanca miletê xwe digerin, civîn li ser gola xwîna şehîdan li bajarê Qamişlo ye, ne li Stenbolê ye, ne li Hewlêrê ye û ne li paytexta Sûrî li Şamê ye. Li Qamişlo gelê Kurd li hev bike. Îro gel ji wan dixwaze ji van partiya, dibêje wan sûndê xwe, erkê xwe, soza we dabû ji bo Kurdistanê, îro pêk bînin, were yekitiya xwe ava bikin. Bêguman şaştiyeke herî mezin e dema xwe bi dewleta Tirkiye û bi Ixwanil Mislimîn weke îtîlafê girê din. Çûna wan Îstanbulê dîsa jî dibêjim weke telîmatên, weke ka çi kirine çi nekirine, tiştê ji wan dihat xwestin got têkiliyê xwe ji dewleta Tirkiye qut bikin.